Ji bo zimanê dayikê li vira civiyane bi hêviya ku zimanê dayikê bibe zimanê fermî. Di nava pergalê de zimanê me îro di roja sedsala 21ê de çi zilm û zorî heyî li ser hatî kirin em naxwazin zimanê dayika me têk biçe. Em dibêjin em dixwazin bi zimanê xwe xwe îfade bikin, bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê xwe bi ser bikevin. Îro roja pîrozkirina zimanê zikmakî be jî wekû tê zanîn li çarawêrê cîhanê xwe îfadekirin bi ziman e. Em jî dibêjin kî bila zimanê dayikê bibe zimanê fermî. Îro sedema henî zimanê zikmakî dayikê yo û ma zî ena semed ma îta hamey têhet û ma zimanê zikmakî dayikê ma pîroz kenê. û gama ma winêne heqeten henî asîmîlasyona her xişin zî ser ziman may dayikê esto. û a semeda zî ma vanê ma tût ma cênî û ma wehar ziman xwe vecî û ma ziman xwe hem kirmanckî hem kirmancî ma wehar vecî û ma heme cadir zî ma vila bik. A semeda ma hamey têhet. Ez serî de dixwazim cejna zimanê Kurdî li hemû gelên Kurdistanê û hemû gelên ku bi Kurmancî diaxivin, Kurdî diaxivin pîroz bikim. Ziman girîng e ji ber ku ziman di xebûna me de nasnameyek e. Divê mirov her tim zimanê xwe bi axaftinê pîroz bike, li kolan, li bazar, li malê, li kö derê be divê bi axaftinê pîroz bike. Ziman hebûna me ye û spas. Niha zimanê dayikê ji bo hemû gelan nasname ye, hebûn e, xwebûn e û rûmet e. Her wiha jî zimanê Kurdî ji bo gelê Kurd nasnameya gelê Kurd e û nebe ku nabe ye. Her wiha jî zimanê Kurdî mifteya azadiya gelê Kurd û statûya siyasiya gelê Kurd e. Ji bona wê jî her Kurdekî ji 7 heta 70 salî ji zarokan heta mezinan pêwîst e bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê xwe binivîsin, bi zimanê xwe bijîn û bi zimanê xwe di nava jiyana rojane de bi kar bînin. Û her dê û bavekî jî pêwîst e ku bi zarokê xwe re bi zimanê xwe biaxive. Xura şima zî zonî ene çoras re ser cor Kurd hê semê çî satiyê xwe tekoşînekî pîl donî, tekoşînekî gird donî her ca de. Yani tenya ma vajî Bakurê Kurdistan ne, Başûr Bakur Rojhilat Rojava her ca de hema zî en ket en tekoşîn zî yen dayîn. Ma von ma tekoşîna xwe berz bikere heto ma nêresê amancê xwe, heto Kurd nêresê statiya xwe ena mesele helbet çareser nêbena. Yani waştişê ma sereke en vernî de ziwanê Kurdî va bibe ziwanê perwerde, va bibe ziwanê resmî warê pêroyî de wa bîyo şuxulnayîş. Eger şima ena statuyê xwe eger şima nêgêr xwe ra qirkerdişê şima bi kulturî beno. Çimkî ziwan giredayîya kultur î, yani şima bi kultur bi ziwanê xwe rey de resnêne neslê bînanê heme. Seba ay semê ma yani bê von ya bê nîqaş o en waştişê ma. Û her ca de semedê ziwanê xwe bi hişmendî ku wazênî avan bikerî, her ca de va waştişê xwe Kurd Bakurê de ma vajê şaristanê heme Tirkiye de, şaristanê Kurdistan de her ca de bi çalakî tewr bi tewr cûr bi cûr her ca de yen avankerdiş, yen viraştiş. Ma eka ê te re dest pê ke helbet ma dewam bikerî. Yanî îro deklarasyona ji bo 15 Gulanê em didin. 15 Gulanê wekî hûn jî dizanin roja cejna zimanê Kurdî ye û demek dirêj e ji 2006an pê ve heta niha tê pîrozkirin. Bi rastî jî ev demekî dirêj e bi qasî 100 sal e 100 sal zêdetir e jî li ser zimanê Kurdî asîmîlasyonek bêhempa tê meşandin. Yanî dema ku ev asîmîlasyon li ser ziman tê meşandin tenê li ser ziman nîne. Li ser çanda Kurda ye, nasnameya Kurda ye, dîroka Kurda ye, yanî li ser hebûna Kurda ye. Dema ku ziman bê jibîrkirin mixabin hemû kesayetî û nasname tê jibîrkirin. Ji ber wî jî zimanê dayikê, zimanê zikmakî bi rastî jî pir pir girîng e. Jiyanî em bibêjin. Zimanê Kurdî ji bona gelekî, ji bona tewekî girîng e. Tiştê ku. Gel dike gel zimanê wî ye, netewa wî ye, çand û kultura wî ye teva ye. Yanî ziman û erdnîgarî bi heve girêdaye. Meriv erdnîgarî ayrî bigire dest û ziman ayrî bigire dest meriv nikare ji hev de biqetîne. Sedema wê jî ziman hebûna jiyana gelekî ye, ziman hebûna jiyana jinê ye. Ji bona wê jî di pêşenga jinê de ziman ew ê zimanê kurdî ku em bêjin bi sala ye hatiye asîmîlasyonkirinê û hatiye pejavtinê li ser gelê kurd. Ji bona wê jî ev xebatê ku niha têne kirinê zimanê ku zimanê kurdî bibe zimanê perwerdeyê çi ji destê me bê weka jin, weka tevger, weka heneke teva em ê di vir de kar û xebatê xwe bidine dewamkirinê. Sedema wê jî ji niha de jî ji bona 15 Gulanê ez li tevê kesê ku ji bona ziman berdêl dane û xwe feda kirine Ez vê rojê jî ji bona wan teva pîroz dikim. Çimkî wan gelek kar û xebat kirine lê xebatê wan teva nêvcî mane. Lê em bawer in ev xebatê kedê ku wan dane em ê vê xebata wan bi ser bixînin. Em ê bikin zimanê kurdî bikin zimanê perwerdê, zimanê kurdî bikin zimanê xelatekê ji gelê kurd re û ji erdnîgariya Kurdistanê re bikine xelatekê. Ev xelat jî xelata serkeftinê be, xelata azadiyê be ji wan re bona kurdî re. Belê ez di serî de 15 Gulan Cejna Zimanê Kurdî li hemû Kurdan pîroz dikim. Girîngiya vê rojê dide xuyakirin ku em Kurd hê statûya me nîne. Ji ber vê yekê jî zimanê me zimanê ne fermî ye, zimanê ne perwerdehî ye. Ji bo vê yekê jî em bi daxwaza ku zimanê me be zimanê fermî, zimanê perwerdehiyê em bi vê daxwazê niha li vê derê ne. Ya rastî ji bo vê yekê yanî zimanê me her diçe ber bi helandinê ve diçe. Em Kurd jî em dibêjin em bi hezaran salan xwedî vî ziman in lê mixabin polîtîkayên asîmîlasyonê rê nade ku em bi zimanê xwe jiyana xwe bidomînin. Ji bo vê yekê jî li her qadên jiyanê em dixwazin zimanê xwe biparêzin û zimanê xwe bidin jiyandinê.